وزارت دربیا روسیه داخویانیک درباره هفدیدنا میخائیل بوگدانوف بشانده سرکردایەتی ئەنەکەسی را بەڵاف کرد و بەحسا ناڤەرۆکاوی جوینێ کرد. ڕۆژە سێشەمێ نەهێ بەرچلەیە 2019 نوێنەرێ تایبەتێ سەرۆکێ رووسیە لە ڕۆژهەڵاتە ناڤین و وڵاتên ئەفریقیا هەروەها جێگرێ وەزیرێ دەربەیە رووسیە میخائیل بوگدانۆف لە مۆسکۆ پایتەختە رووسیە پێشوازیە شاندەکە سەرۆکاتیە ئەنەکەسێ کرد و هەفدیتن هاتن ئەنجامدان. شاندا ئەنەکەسێ ji serokê şandê Kameran Haco serokê Ofîsa Peywendiyên Derveya Enekesê û her du endamên Ofîsê Ibrahim Birro û İsmaîl Hessaf pêk dihate. Derbarê wê civînê û hûrguliyên wê di daxuyaniyekî de Wezareta Derveya Rosyê di şemê belav kir û got ku bu hûrgulî li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûriyê rêkeftina Rûsî û Tirkî û mijara Komîta Distûrî hate rawestandin û gengeşekirin. Di dawiya daxuyaniyê de hatiye ku tekezî li ser berçavgirtina mafên hemû pêkhateyên erqî û olî li Sûriyê hate kirin. Derbarê heman civînê roja duşema borî jî jêderek taybet ji şanda Enekesê ji Rêbas News re dabû xuyanî ku di hevdîtinê de rewşa Rojavayê Kurdistanê û pêşhateyên dawî li deverê û Sûriyê bi giştî Komîta Distûrî hatine gotobeşkirin. Hevdîtina şanda Enekesê lê gel nûnerê taybetê serokê Rûsya li Rojhilata Navîn û welatên Efrîqiya هەروەها جێگرێ وەزیرê derveyê Rûsyê Mikhaîl Bogdanov di demekî hestiyar de tê ku gelek rêkeftin di navbera Rûsyê û Tirkiye û Amerîka û rejima Sûriye û Hesedê de û guhartina nexşeya kontrolkirina hêzên navdewletî û herêmî ji hejmarek dever li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi giştî re ragihandina serokê Tirkiye ji karê bicîkirina milyon kesî li devera aram di navbera girêspî û serê Kaniyê de û destpêkirina gera çardaniya Asîtanayê tê.